Desteya berevaniyê li Herêma Cezîreyê ya bi ser rêveberiya Xweser ve. Li ger rayedarên Yekîneyên Parastina Gel Yepegê û Yekîneyên Parastina Jinê Yepejiyê. Wekî hewldanekê bo jinûavakirina pêwendiyên xwe li gel partiyên din yên siyasî li Rojavayê Kurdistanê. Û nêzîkbûnê ji Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê Enekesî, seredana hejmarek nivîsgehên partiyên siyasî yên Kurd li Rojava kirin. Li gorî zanayariyan, çandeya peyedê bi beşdarbûna serokê desteya berevaniyê ya Cezîrê Rêzangelo, berdevkê fermiyê Yepegê Rêdûr Xelîl û Nisrîn Abdallah berdevka Yepejiyê. Seredana hinivîsgehên partiyên Encûmena Niştimaniya Kurd li Qamişlo kirin. Û li gel serkirdeyên Partiya Yekîtî, Partiya Çep a Demokratîk li Sûriyê, Partiya Demokratî Kurdistan û Partiya Esselam a Kurdistanê civiyan. Çavganiyên beşdar divan civînan de ragihandin ku nîşana vê seredanê ew e, da partiyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê rewşa ku Rojava tê de derbas dibe, bi taybetî rewşa leşkerî gotûbêj bikin. Û li gel van mijaran, tevlihevîyên di navbera partiyên siyasî de bi taybetî Enekesê û Tevgera Civaka Demokratîk tevdemê de jî werin gotûbêj kirin, bo hêviya nêzîkbûnê û lihevkirinekê. Û li gorî heman çavkaniyan, dê ev civîn ta heyama sê rojan berdewam be.